Li Rojavayê Kobanê şervanên Yepege li gel hêzên Artêşa Azad û bi piştgiriya Pêşmergeyên Kurdistanê û balfirên hevpeymana navdewletî bajarokê şêlgera Jêrîn û 11 gundên li ber çemê Firatê rizgar dikin. Hin jêderan li Kobanê diyar kirin got bajarokê şêlgera Jêrîn û gundê Xirabeto, Cebilferec, Dekirman, Boraz, Qomlex, Zergotik, Girê Ebrê, Girê Sor, Qasimiyê, Hemdûş û Çeqelwêran li ber çemê Firatê bi temamî ji destê çekdarên Daişê hatine derxistin. Heman jêderan danezanîn got Rojavayê Kobanê tenê bajarokê şêlgera Jorîn û her du gundên Nasiriyê û Ewasî li ber çemê Firatê mane di destê çekdarên Daişê de. Di heman demê de xelkê herêma Kobanê êdî vedigerin mal û warê xwe. Hinek ji wan li ser şandina hêzên pêşmerge bo Kobanê dibêjin Barzanî bi vê yekê xwedî li me derket. Em heyrana PKK û YPG û Piştmergan û Obama. Pêştî got herêma Kobanê ji aliyê Daişê ve hate dorpêçkirin bi de hezaran ji Kurdên wê herêmê neçarman mal û warê xwe hiştin û berê xwe dane Bakur û Başûrê Kurdistanê. Çevkene. Yê biterten. Dikan belkî milyonek biter da bu. Teştim dermanî mûriya tê iştene. Lokay mal işte. Teştene işte. Hatta malê ji berne. Lê piştî got bajarê Kobanê û piraniya gundên wê herêmê ji aliyê hêzên pêşmerge û YPG ve hatine rizgarkirin. Xelkê Kobaniyên reviya bûne Bakur hêdî vedigerin malên warê xwe. Hevdem hin welatiyan danezanîn got em ê vegerin gundên xwe. Yên got Kobanê rêzgarkirina Xwedê ji wan razî be. Wan xaka me û malê me rêzgarkirin. Her çi qas malên me li Kobanê wêran bûne lê em ê dîsa vegerin Kobanê. Eger av tinebêjî em ê ava baranê vexwin. Tenê bila em vegerin welatê xwe bila malên me bi qurbana şehîdên me bin.